Spêkêm xêrhatina we hemû dikin li vê derê. Em jî weka şaredariyê Şingalê destekdaniya xwe xizmetkirina xwe dirazîne. Weka belediyê Şingalê em niha li vê derê hadir bûne li serdeştê. Van êrişê heke têne ser Şingal û Rojava û Bakurê Kurdistanê ser gelê me yê Bakur jî. Em van êrişa şermezarê dikin. Em weka gelê Şingalê destekdayîna xwe, hêviya xwe bi wan milletê xwe li her derekê digehînin heke em piştevanê wanin û em bi gelê xwe re ne, gelê me bi xizmetkirina me û kar û xebatê me razî ye. Em û gelê xwe vê gire piştevanên em li wê hêviyê de ne heke em li dijî her êrişekê rawestin û em şermezariyê her dijminekî, her nexêrxwazekî vî gelî bişkênin hêviyê xwe, armancê xwe, xebatkarê xwe. Êrişê heke têne ser Şingal û Rojava em şermezarê dikin. Êrişê heke têne ser xizmetkirina vî gelê, destekdayînê heke vî gelê bi xizmeta xwe bi dest xwe ve anên êrişên dewleta Tirk em şermezarê dikin. Êrişê heke hatîne ser Şingal û Rojava ne bes bûn niha jî dest girtîne ser şaredariyê me Şingalê Bakurê Kurdistanê û hêviyê wan binpê dikin. Xizmetkirina wan binpê dikin. Em û ew vê gire destek dine yek heke em xizmetê xwe û hêviyê xwe hî mestir bikin bi gelê xwe re. Ji bo raya giştî dewleta Tirk a dagerker û qirker bi salaya êrişî destekheftê gelê Kurd dike yan êrişî Rojava dike yan êrişî Şingal dike. Hikûmeta Erdogan û Baxçelî herî dawî bê qiyûma şaredariya Mêrdîniyê leh û xelfetî desteser kirin. Bi zor xezib girin destehiladariya xwe li ser îrada gel ferz kirine. Şaredariya reng û dengê gele, îrada gele, hebûna gele, mafê gele xwe bi rêya xwe bi rêvebirina ev şaredariye bi rêya entîxaba hate destexistin. Qiyûm zordariya nişadpiristiya, dijminatiya, dizîtiya ev jî bin pêkirina maf û hiqûqa bi qiyûma xesib kirina îrada gel nayê qebûlkirin. Dewleta Tirk tê maf û hiqûqa nas nake. Qiyûm şorî zorê ye bi îrada gelan dibirê parasta îrada gel û hebûna saziyê demokratîk ji bo me destê tekoşîn û berxwedanê ye. Her qeyûm midexele ye. Şaredariya qiyûman li şûna xizmeta gel bikin. Derfetê hey talan dikin, wêran dikin, tinê şaredariyên gel bi derfetên kêm xizmetê zîde dikin. Ji ber şaredariyê rêveberiya herêmiya bi qiyûma êrişî îrada rêveberiya herêmî dikin. Rêveberiya herêmî îrada civaka xwe ye ji ber ku şaredariya xizmeta gundê xwe û bajarokê xwe û der û dorê xwe dike. Em weka şaredariya Şingalê li dijî van qiyûmê dagirkerkirinê ne, li dijî bê heqê ne, li dijî zilmê ne. Em berxwedana dijî qiyûma mafedar dibînin. Em destek dikin ji ber her civak xwedî mafekî xwe azad rêveber nêye. Loma tekoşîna azadiyê dimeşîne. Dewleta Tirk li siyaseta qirkirinê de israr dike. Lê dewleta bi xesibkirina şaredariyê çi encam nagirê. Perova jî bi qiyûma agerê berxwedanê kor dikin lê cihekî zilim hebe li wir jî berxwedan jî heye. Qiyûm zordariya li dijî qiyûma derketin, li dijî zilmê derketin em jî tekoşîna xwe li dijî zilma qiyûma bimeşînin. Em jî weka şaredariya Şingalê berxwedana li dijî qiyûma silav dikin û heta serkeftinê bi wan re ne. Bijî berxwedana gel rêveberiya şaredariya gelê Şingalê 2024 heştê meha 11. Bêjî berxwedana gel, bêjî berxwedana